Ey nesîmê seherê ma di mecala sibehê sedselaman bigihînî ji me wê padîşehê. Er'era qamet elîf ney şekera şûx û şepal nazika sîm ten û xusrû zêrîn kulehê. Di berê dot û bibûsî bi 200 zorî û lutf asîton û der û dîwar û şibokên qelehê. Nameya cewr û cefo û elem û derd û xeman dî bi destê zeriyê muhteşemê serwîsê. Belku dilber ji rûyê adilî û merhemetê rehmekê kit bi feqîran we bipirsit gilehê. Heq dizanit di şevan şubhetê avên di rûwan me bi dil zarî û kalîne heta sibhegehê. Ma ji ber derb û fîraqa te sukûnek me heye, cerg û dil herdu binalîne wekî çeng û jihê. Perdeya xêlî û çarê tu li ser dêmê hilîn, do ji şewqa te bi xev bid şefeqa mihr û mehê. Dîn eger bê te bihacan didêrim lê ema me hezar canê ezîzî dihilêtin dibihê. Qet dibit wek te şepalê ne di şam û ne di şerq. Kê nîşan da di cîhan mislê te xwendkar û şehê. Alemek şehdeyî husn û cemala te didit. Tu Zuleyxaya zemanî we çi hacet medehê. Heq nîgehdarê te bit, padîşeha ser wî qedan. Bi kinarê me feqîran bike carek nîgehê. Xûbî û dilberî û naz û teletuf bi te şên, Xusrûwa padîşehanî we xwedana cebehê. Hecera eswed bidêrit dest ziyaret bikirim, nezrê min nezrê min bid bigirim xas terîqa Mekehê. Ji ezel heq bimelê daye ji eşqê qedehek, ta ebed mest û xerabîn ji meya wê qedehê. Xwişk û birayên hêja û delal, ez dixwazim îro ji we re vê xeseda Seydayê Cizîrî rave bikim, mane bikim. Ey nesîmê seherê ma di mecala sibehê, nesîm bayê hûnik e. Mecal derfet e, îmkan e, zeman e, dem e. Ey nesîmê seherê Seydayê Cizîrî gozî nesîmê dikit, bayê sibehê dikit, bijî ey nesîmê seherê ma îmkana te heye tu wextê seherê de sed selamên me bigihînî wê padîşehê, wê dildara min o di hukmê xwe de, saltanata xwe de wek padîşehan e. Piştî ev ji boyê sibhê re got, vê cavê nû bêje ku dildara wî çawan e, yekî çawan e, daqene wê silamê jê re bibê, şaş nebê, nede yekdî. Er'era qamet elîf ney şekera şûx û şepal ev wesfên dildara wî ne. Er'era qamet elîf, er'er dara serwiyê ye. Dildara min, sewgîliya min, er'era qamet elîf, bejnayê wek ya elîfê ew xwe dara serwiyê ye. Ney şeker e, yanî wek qamişa şekerî ye. Şûx û şepal e. Nazika sîm tenû e, sîm zîv e. Nazika sîm tenû, tena wê çermê wek zîvî ye. Xusrû e, padîşeh e. Zerîn kuleh e, kumkê wê zêrîn e, rengê zêrî ye. Piştî ev jî got, Bije nû ji boyê sibê re dibêje ku tu çi awayî herî, bi çi şeklî tu ê herî cem dildara min. Di berê do tu bibûsî bi 200 zarî û lût. Serê pêşî hingo tu çûyî cem dildara min, serê pêşî bibûse, moç bike, disad zarî û lut zar zar û kar kar û lutfê bike û paşê asîtan û der û dîwar û şibakên qelehê moç bike. Asîtan derîzanka wê, deriyê wê, dîwarê wê, şibakê pencereyê wê yên qelehê hemiya ewil moç bike, nîka bi wî awayî here mal de. Piştî tu çûyî mal de nameya cebr û cefo û elem û derd û xeman dî bi destê zeriyê muhteşemê serwîsehê. Vê mektûba min a cewr û cefa û elem û derd û xem tê de hene, dî tu yê bidî bi destê zeriyê ew muhteşem, ew serwîseh yanî bejnayê wek dara serwîhê. Belku dil ber ji rûyê adilî û merhemetê. Piştî te ev mektûb da dildara min ey bayê sibê, belku dilbera min bi rûyê adilî û edaletê û merhemetê dilovaniyê rehmekê kit bi feqîran, rehmekê li me feqîro bike, bipirsit gilehê, gileh şikayet e, eceba gozinda vî melayî çi ne? Paşê hat ser naveroka yan îçerika, îçerika mektûbê, nameyê, ku tê de çi heye, Seyda Hûrê dibêje nameya xwe de. Heq dizanit di şevan şubhetê avên dirowan. Ey dildara min, Heq dizanit, Heq Xwed'ala ye, her Xwedê dizanit di şevan wek avên royan. Wek çemê Cizîrê mesela. Qet yên çawa sekin avê riwan nakevê, eyn welê me bi dil zarî û kalî ne heta sibhegeyê. Heta dema sibheyê me bi dil zarzara me ye, kalîna me ye. Ma ji ber derb û fîraqa te sukûnek me heye ey dildara min, ji ber derb û fîraqa. Ji ber derb û fîroxo te, veqetantina ji te, sukûnek, hedarek ya me heye. Cerg û dil her du binalî ne wekî çeng û jihê. Cergê me û dilê me her du jî nalnala wa ye wek çê, wek çeng û jihê. Çeng û jih her du jî aletên muzîkê ne. Perdeya xêlî û çorê tu ji ser dêmê hilîn. Got ke dildara xwe, Bijî ey delala min, perdeya xêlî û çorê, wê çorko xwe, wê serîko xwe, ser dêmê xwe, ser hinarokê riyê xwe, riyê xwe rake, da ji şewqa te bi xev bid şefeqa mihr û mehê. Mihr roj e, meh heyv e. Şefeqa wiha ye, eger tu çorko xwe rakî, riyê te bixweyê, hingê şefeqa Rojê û heyvê robit ji ber şefeqo rûyê te. Dîn eger bête bihacan di dêrim lê emo me hezar canê ezîzî dihilêtin dibihê. Eger dîtina te ey dildara min, dîtina te bê firotin û û fiyetê wê jî bihayê wê jî can bê. Yanî bêjin min canê xwe bide Tu yê dildora xwe bibînî, were bêjin min fiyetê wê ew bê, me didêrim ez ê bidim. Lê ema bes me hezar canê ezîzî dihilêtin dibihê. Bihayê ew xwe zêde ye, hezar canê ezîz jê re lazim e. Qet dibit wek te şepalê ne di şam û ne di şerq. Şam rojava ye, şerq rojhilat e. Qey yê wek te hene ey şepol, yê wek te şepol hene dinyayê de ne di şerqê ne di rojava û rojhilatê de. Kê nîşan da di cihan mislê te xwîndkar û şehê? Ev kî tu nîşa dinyayê kirî yek wek te xwîndkar, padşa û şeh? Alemek şehdeyî husn û cemala te didin ey dildara min ne ku ez methê te didim, ez tenê methê te didim no. Alemek şehdeyî husn û cemala te didin. Tu Zuleyxaya zemanî, tu wek Zuleyxaya vî zemanî, Zuleyxa çiqas spehî ye, tu jî wek wê spehî ya vî zemanî wî. Me çi hacet me dehê, ma hewce hêdî ez methê te bikim, tu Zuleyxayî. Heq nîgehdarê te bit padîşeha serwîqedan. Qet bejne serwîqed yanî bejna wê wek dora serwî ye. Vêca padîşeha serwîqedan, serwîqed çiqo hebin tu padîşehê wê yî. Heq nîgehdarê te bit, nîgehdar yanî hafizê te bi, parêzvanê te bi, te biparêzit. Heq nîgehdarê te bin ey padîşeha serwî qedan. Bi kenarê me feqîran bike carek nîgehê, nîgeh nêrîne. Hema careke tenê olê me ve binêre. Xûbî û dilberî û noz û teletuf bi te şên. Xûb spehî ye, xûbî spehîtayî ye. Dilberî, noz yanî delalî, teletuf, teletuf yanî nazikî û nezaket bi te şên. Ev layiqê te ne, ev sifetê te ne. Xusrûwa padîşehanî yanî ey mezin û padîşehan û xwedana cebhê, cebhe seltenet e. Hecera Eswed bi dêrit dest ziyaret bikirim, nezrê min bit bigirim xas terîqa Mekeyê. Eger Hecera Eswed yanî ew xala nîşana ser rûyê dilberê ew cem min ew qo qedre bimborike wek Hecera Eswed wek berê reşê Mekeyê ye. Eger imkoş min re çêbit ku ez biçim wê xala nîşana Ser rûyê dildora xwe moç bikim, eger ew ji min re ew îmkan çêbit, nezrê min bit bigirim xas terîqa Mekeyê. Bila ser min wacib bit, nezr bit, ez xas bikevim ser rêya Mekeyê biçim olê hecê. Ji ezel heq bi melê daye ji işqê qedehek, ne ku îro hêj roja ezel de hê kaînat çênebî, heq yanî Xwedê Teala bi melê Daye ji işqê qedehek, qedehek, şîşekek, berdoxek işqê Heq xwed ala daye melê. Ta ebed mest û xerabîn ji meya wê qedehê û ew tesîra wê wê meyê heta ebed wê dewam bike. Heta ebedê jî em mest û serxweş û xerabîn, em wêranîn şepirze ne ji meya wê qedehê. Bi vî awayî dîsa em guhayîn dawiya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.